وزیر بری دروی بریتانیا داوید اوین دگوتاره که ده کدکووار خریستیان سایز هاتیه بلافکرین دبیجه گوره کفتنامه اشتیه یا سیور ده سال 1919 ده دسپیکا چارتریا شروع پفچونان لسوریه. هر وها داوید نویسیه دا امیدک ده کنگره جنیفا ده دوان ده هبه و داوی بشرو پفچون نافخویی لسوریه بی پیوسته سه هرم لسوریه بی دامزراندن. رنگ هنگ بیجن اویک چینابه لینه وهایه. داوید دبینه که دامزراندنا سه نافچیان با خلکن علوی و کرد و سنه چارەسەریە دەستپێکا کریزا سووریەیە. یەکەم پێویستە سنە لوەیەکێ مکروەرن کو ئەو بەرپرسیاری ئەولەهی و کارگەری ناوچەیە حەماینە. گۆ نەهات بن کۆنتڕۆلا چەکدارên قاعدێدەیە. Di sala 1982 de hema ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriye ve hat bombebaran kirin. Ku di encam de nêzîkî 11,000 sune hatin kuştin. Duyem, pêwîst e Elewî vegerin sînorê îdariya sala 1925-an. Ew berpirsiyarê sînorê navçeya xwe bin, ew sînor ji çiyayên Ensarê ve dest pê dike, heta bajarên kenara deryayê Spî diçe û di nav wan de Hemis û Laziqiyê û Tertûs heye. Sêyem, pêwîst e Kurd jî vegerin sînorê sala 1990 ku di wê demê de soz bi wan hatibû dayîn ku dewleteke ji wan re bê eva kirin, lê ew soz nehat bicêkirin. Derbarê parvekirina hêz û desthilat li rojhilata navîn de, ew ên di wê baweriyê de ye ku îdî welatên hêz nikarin nexşeya nû li ser navçeyê bisepînin. Derbarê helwêsta wan welatan de jî ew ên dibêje, welatên wek Tirkiye û Iraq û Libnan û Urdun gu hevsînorin li gel Sûriyê nerîna wan dê hebe, lê biryara dawî ne di destê wan de ye. Hebûna gelek penaber li wan welatan de, di dawî de ne çar bibin ku li gel wan sê herêman nava Sûriye têkeliyan drûst bikin. Wezîrê Berê Derveyê Brîtanya her wiha dibêje ku dem awayekê hatiye ku Konseya Asayişa Navdewletî gavekî bavêje da hêzên wê navçeyê agirbestekî ragihînin û çavdêriya wan navçeyan jî bikin. Bi taybet eger her pênc endamên wê konseyê razî bûn li ser şan da hêzên çavdêriyê bo wan navçeyan. Alan Hebîb, Ark.